Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd, ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ya vê dawiyê û bi taybetî derketina ciwanan Kurd ji Rojavayê Kurdistanê. Gelo tevgerên ciwanên tevgera ciwanên Kurd çawa li vê rewşê dinêrin, çareserî ji bo vê yekê çi ye? Mêvanê min li stûdyo Hevrêzkarê Giştî yê Tevgera Ciwanên Kurd Mamosta Îmad Yûsif, mamosta tu bi xêr hatin. Ehlen û sehla, dem baş. Mamosta tu nih ji Rojavayê Kurdistanê hatî, rewş li wê derê çawa bû? Saet xweş, berî her tiştî em sersaxiyê ji malbata vayê koça dawî de in di riya penaberiyê de yê ku duh pêrekî çêbûyî malbata Alan û birayê wî û ciya wî û malbata şehîdê me yê tevgerê Nîzar yê ku koça xwe ya dawî dayî di riya penaberiyê de. Em bînin ev ev koçberî çênabe û ev penaberî çênabe ku rewşa Rojava xweş bane. Ku ne bi vê xirabûna ha bane rewşa Rojava. Ya ewilî nakokiyê me yê siyasî çiqasî hene ew ew dihêlin ev milet sîqeta wa pê nemênê û derkeve ji derve. Ya dî tişta ku rejîma Sûrî dike û karê ku dike û nexweşiya ku li ser Sûrî dike yanî kîmawî sewayeta vêje tişta ku dibê Li mentiqê me yê kurdî jî hê mewcûd e û hê karê ne baş dike, hê muxaberatê mewcûd in, hê girtinê dikin, hê biryarê xwe ser wan dimeşênin. Ya doa rêveberiya demkî ya mewcûd biryarê ku didê hemû em bînin dijî ciwanan e û dijî hemana miletê me li Rojava ne. Dîsa sedemeke dî heye, ENKSê jî bi dewra xwe ya baş narabe heta karibê tewazinekê bi xelqênê alem bimêne di vê roja de. Ku tevger jî di nav ENKSê de ne. Hûn jî berpirs in di ber vê yekê. Em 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 jî berpirs in. Em jî dibêjin em em dikarin em karibin dewreke hê baştir bikin hê baş e. Îro hê jî dewra me ya di biryara siyasî de û di biryara ku ku ji milet re em karibin çareserîkê bikin hê jî qels e di navbêna ew di dimê ENKSê de. Ji ber wilo em rast e em hemû berpirs in, tevger bê, ENKSê bê, rêxistin çi rêxistin bê, milet bi xwe jî em hemû em xwe dibînin bêpirs ji va tiştê ku çêdibê. Belê. Tu nih ji Rojavayê Kurdistanê hatibû, rewş li wê derê çawa bû? Pena ciwan, hejmara ciwanan li wê derê, ciwan çiqas diçin ji derve? Rewş çawa ye? Rewşa ku li wir yanî gelekî xirab e. Em îdem hot kolana dimeşê em hot nema ciwana dibînê. Em bi xitûreke gelekî mezin îro dihsihin ji ji mersûmê ku derketin ew ji çeka ku te bi Hilal çêkirî bêhtir e îro. Îro miletê me hemû penaber dibe, îro ciwan li Rojava namênin, îro mentiqa kurdî vala dibe û cihê wa tê de girtin bi ereba. Belkî belkî gelek yê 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 ku tarîxê dîrokê dixwînin û dibînin û û behsa çê dikin dibêjin îro Rojava belkî 70% vala bûye ji ji kes ji nasê xwe ji kurd ji kurdê xwe yê xaka xwe. Fa ev gelekî em bi giringî lê dimêzên bi xutûrateke gelekî pê dihsihin û em Bang dikin no miletê me û rêxistinê kurdî tewafuqeke siyasî çêbibe ku karibin çareserîkê bikin ku vî miletî. Belê nerîna Tevgera Ciwanê Kurd ji vê valakirinê re çi ye? Em vê valakirina em gelkî xwe dordimêzin, em bînin no ev valakirina man û nemana kurdî di yanî dişopêne di mentiqê kurdî de û îro em em dixwazin em çareserîkê ji vê karê re bikin. Em li hêviya hevdû bimênin, em em kêmayî lê meyzênin, em nikarin weke ey rêxistiyê dî meyzin, bil'ekes em tevger em bîn xwe, em berpirs in di vê çikê de, divê em çareserîkê bikin. Ciwanê Kurd got tiştekî nekin wê kiyê bike, ciwan ê li cihê guhartinê ne, divê divê şopandina guhartinê got nekin wê kiyê bike, fa em dixwazin karekî gelekî baş bikin di vî alî de. Belê îro ENKSê derdikeve xwenîşandanê li dijî penaberiyê. Hîn wekû Tevgera Ciwanên Kurd hîn çi qasî beşdar in di vê yekê re û nerîna we li ser vê xwenîşandanê çi ye? Em Ku hûn beşek in ji ENKSê. Belê em dibêjin biryar gelekî exirî jî û heqa berî niha jî hebana divê bes ev ev derketina hev pêşandina ha divê bi biryar bê û divê şopandin ser hebê. Ne mucered em derkevin ji ber wela ji ber penaberiyê. Em esbabê wê bêjin, em karibin dijî dijî wa derkevin û em çareserîkê jê re bikin. Belê, ENKSê dibêje PYD berpirs e. Hûn wekû Tevgera Ciwanên Kurd jî beşek in ji ENKSê û tu dixwazin niha hûn li dijî PYD derkevin yanî? Ji biryarê rêveberiyê me. PYD pê pirsa em dibînin ev xasatan biryara tejnîda ji ber leşkeriya neçar ya ku derketî dijî xorta derketiye dijî valakirina ew derketî ji ber mentiqê valakê em lih em me belge derxistine ji berî niha ino em dijî va biryarê gotin em ne dijî ew jî kes ne kurd in weke me ne bes em ne dijî kesayetiyê ne bilakis em dijî siyasetê ku têne tebqandin ji wan e kê em dixwazin ew werne guhertin dîsa û tewafuqek çêbibe di qeba her tika de. Rast e em jî dibînin ew bir ew berpirsa bi vî alî re û em bînin kêmasiyê ku ENKS'ê dike ew jî wî dixe cihê berpirsiyê de. Divê ew jî bi arkê xwe rabe heta em karibin texyîrekê bikin, guhertinekê bikin. Hîn wekû Tevgera Ciwanên Kurd li dijî yasaya leşkeriya neçarî ne, gelo çend ciwanên we yanî dikare ji min bibêje hejmara ciwanên we ku hatine leşkerkirin? Li vir divê em hûn nemêjin ino filan kesî ha Di rêxistinê de yan ne di rêxistinê de ye, ciwanê Rojava hemûyê me ne. Em em wexta em ho kar dikim ho ji netewekî re dikim, ho ne ji yekî du sê yê ku bi te re kar dikin dike. Belkî sê belkî gelek hene têne hatin destê we girtin û birin revandin yan yê ku ji mala we birin yan yê yê ku çare nema çû xwe selimand. Ev geleke wilo hene birin. Yanî belkî bi seda wilo çûn. Bes talî em dibêjin ne filan ne filan kesê ha di rêxistinê de ye ew tenê yê min e û yê dike. Ciwanê Kurd ê Rojava hemû yê me ne. Belê. Hîn wekû Tevgera Ciwanên Kurd hîn dikare çi ji bo vê yekê bike? Wek bo leşkeriya neçarî we çi ji bo leşkerî kiriye ku hûn rawestêne? Hewldanên we hebûn tiştek? Belê hewldanên me hebûn. Em derkevine kolana em bêjin em ne bi vê leşkeriya neçare ne. Em benga bengê li rêveberiyê dikin, li PYD'ê dikin ew got ino va tişta bisekinêne û em me heta di encûmenê de me gelekî tişt me kir me dixwest biryarine ser bixin ino werin karekî ji va ciwana re bikin tewafuqekê hebe li va tişta bisekinên ji ber ev tişt heta ew yekî digirin ew dua dibine leşkerên çar bi hezara derkeve ji derve û me dixwest projeke me ya dî jî hebû em li vir biqedimînin em jê re terwîj bikin ino çawa em ho van tişta bisekinîn jî. Belê. Ew proje çi ye? Ew proje em hikûmeke demkî em çê bikin û karê penaber û xorta wan re bikin. Em ê bên li ser vê hikûmeta demkî ku hûn behsê dikin. Li Rojavayê Kurdistanê îro xwenîşandan heye. Hîn wekû Tevgera Ciwanên Kurd jî tê de beşdar in? Belê em tê de beşdar in û û bi zehfîtî jî. Belê. Yanî ev xwenîşandan wê bikare vî karî rawestîne? Vê penaberiyê hinekî rawestîne? Na, xwepêşandan tenê nikare. Me got divê şopandin ji xwepêşandanê re hebe. Yanî şopandin çawa? Divê divê ev pêşandan wexta em de'w dikin jê re divê ne mucered li devê belgehê ene kesê bê. Ine de nêzîkî ew herine belgehê ew bengehê yê PYD ew yê Îdara Zatî wa jî Li pêşiya we be ew wa bine xuya kirin ino hûn tohmetbar in ber vê tiştê de. Divê ev tişt hûn hemû bi mesûliyetê xwe bihisihin û em pev re va tişta bisekinênin. Belê. Hîn wekû rêxistinek di nav ENKS'ê de we bang li alîgirên PYD'ê an ku hindek kesên ku nêzîkî PYD'ê kiriye ku ew jî bi we re beşdar bin li dijî vê penaberiyê. Bi Xwedê ez rastî bijim te ino ev têkiliyê ku çêdibin hemû mehsûr in di emanê de. Emandariya ENKS'ê de û û encûmenê de. Yê dî ne muxewel in herin va kara bikin û va tekiliya ser va tişta bikin. Belê. Hîn wekû Tevgera Ciwanên Kurd te te got niha gelek sedemên bêhtir te xistin stûyê PYD û ewê de. Sedemên aborî jî nabin sedem ku ciwan derkevin? Belê, teban tu wer li sedema hemû ka mêzênin, em sedemê penaberiyê mêzênin. Me got no ev biryarê ku derkevin ji xwe yê siyasî û tewafuqê yê nakokiyê kurdî çêdibin ev yek ji wan e. Ya doa warê aborî gelekî nexweş bûwe. Betalî çêbûwe, xort nemakarin bişuxilin wê wê çawa zarokê xwe mala xwe xweyî bikin. Kar nemane û karê hat û karê ku çi wezîfeyê ku hene jî ew karmendê ku dişuxilin jî hemû yê girêdayî PYD ve û yê ku bi wan re kar dikin belediyat û derê wilo ve û asayîş û YPK. Ev tenê kar mane di miletê kurdî de. Ya dî eman nemaye yanî wexta wexta aramî nemênê alemê çawa mêne mêne li hindir û ev tişt hemû sedem in ku derkevne ji derve. Nexwendin maye. Xwendin ji xwe medaris û ew nake sêr be bûne cihê penaberiyê û derketin yan xirab bûn yan yan qîmet jê nema ku herin bixwînin. Nema karin ji Qamişlo derkevine Şamê divê ruxseta derabîn yan têne girtin hawê roja ha li Hesekê tilav hatine girtin. Ev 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 şagird. Kî girtin? PYD PYD girtin ji bo leşkerê neçar. Ev ev li şagirtî ha wê çawa çê ezmûnê xwe qedimênê û û tê girtin û dikeve çê tedrîbê de. Belê. Bandora vê penaberiya ciwan a bi taybetî li ser Rojavayê Kurdistanê çi ye? Bandorayê gelekî zehmetî heye no kê ji Rojava re kar ke, kê ji xaka xwe re kar ke ku ku ciwan derkevine ji derve. Kî guhertinê bike ku ciwan derkevine ji derve. Kî kar yanî kî şixulê rojane wê meşênê di Rojava de û ciwan tê de neman. Kî karibê tewazinekê bixulqêne di Rojava de ku ciwanê me hemû ji derve bin û hemû derkevin xasin yê ku derkeve Ewropa û derê bilo wê ew jî meşgûl bin çi ve? Wê bi karê xwe yê rojane ve wê meşgûl bin. Netew menê ya ya sanewî ji ware. Belê. Niha Kurd derdikevin Ereb li cihê wa bi cih dibin. Gelo hîn wekû tevger çawa li vê yekê dinerin? Em dibînin no ev tişt gelekî xetîr e û giring e. Û ev texyîreke ew guhertineke demografî li herêma Kurdî çêdike. Mafê miletê Kurd li vir de gelekî tune dike û ereba dixe cihê wan nake. Kî berpirs e li ber vê yekê? Berpirsî kî yê ku yê ku xwe dixe berpirs di wê de û xasen PYD be yan rejîm mewcûd e û DAIŞ mewcûd in. Ev hemû mesûl in di vê yekê de. Belê. Hîn we got rejîm û PYD kîjan bêhtir berpirs e? Yê berpirsê gelekî ekîd PYD ye. Ji ber ew ew îro ew îro berpirsiya mentiqa herêma Kurdî dike û ew şopênê karê karûbarê herêmê ekîd yê berpirsê. Bêhtir niha tu dibêje PYD. Gelo PYD mentiqê rêva dibe yan jî nîzam? Wellahî ke herêma Kurdî yê ku destdariyê danê ser şixulê şixulê rojane di herêma Kurdî de PYD ye. Bes dewra nîzam dîsa gelekî heye mentiqa Kurdî de. Belê, em ê niha bên ser awayên çareserkirina vê yekê. Belê, piştî navirekê em li te vedigerin. Belê temaşevanên hêja navirek û em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja em car dî li we vedigerin û mêvanê xwe vedigerin mamosta Îmad Yûsif hevrêzkarê giştî yê Tevgera Ciwanên Kurd. Mamosta car dî tu bi xêr hati li ser çavan. Niha hîn wekû Tevgera Ciwanên Kurd we çareseriyek ji vê rewşê re hîn dibijin me dîtiye ew çareseriya we çi ye hîn çi ji bo yekê baş dibînin? Em bînin Xwe li hundir û ino ne bi hevgirtina siyasî bê, ne tewafuqek hebe, hevpeymanek nava we de hebe li hundir û ji xwe nameşe ji xeyrê wilo be li neqeba Partiyê Kurdî. Ji derve em bînin ino îro penaberî bi du ciha çêbûwe. Yek ji hundir û derkeve ji derve û li Herêma Kurdistanê paşûr dirûnê û diçe Bakur û Tirkiye û yek jê ji ve herdu ciha jî derkeve ji derve ji Herêma Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê derkeve ji derve diçe Ewropa. Divê em çareseriyekê bînin, em çito vayê ji li bakur û başûr va li wir bisekinînin. Yanî aramîkê ji war bixilqînin da bimêne sekinî. Fa me got no tişt çareseriya vê nake çi ye? Em hikûmeke demkî çê bikin li Herêma Kurdistanê ku em karibin vanakê ji war re mutetalebata biemnînin. Ey yek ji wa heyî, çi penaberîk heyî li vir ekîd şixul jê re divê. Ku te kar û tiştê wilo jê re eminan ekîd wê mênê. Ya duwa Xwendin û zarokê we xwendin. Berê em bên ser vê ev hikûmet çi ye hûn dixwazin çawa be? Hikûmeta ku em dikin. Em dixwazin hikûmeteke meselan ya kefaet bê meselan dibêjin bi kar re bê. Tiştê we yê esasî çi bê? Umûrê va penabera re bê ku karibin we aramîkê ji we re bixulqênin û bimênin di vir de nema herine ji derve. Yanî mutetelebatê esasî ji we re biqedimînin de nederkevin ji derve. Belê ev mutelebat niha nayê qedimandin? Ekîd ku hatiba qedimandin wa jî nederkete ji derve. Em wa dibînin ez çûma kempa Gerehama, ez kempekê dua çûma û wa dibînim bê çi zehmetî ser wa heye. Yanî carna di roja sê roja av nagihê wa nake. Carna zarokê wa dimîne bê xwendin gelek car e. Xastan yê ku di zankoa de yanî ji wa re nayê qedimandin. Kar sêr bi baş kar berdine wa yan mafê wa tê xwarin. Sêr gelek ji wana kê dişuxulin, heqê wa tê xwarin. Fa divê ev tişt were were em nanin. Yê dî niqabatê seydelî û textor û karker û ev muhendisîn ev cih nîye ji were bişuxulin. Belê her her hikûmetek ku tê avakirin çend wezaretek hene. Min wek ku Tevgera Ciwanên Kurd dayîn dibêjin çend wezaretê wê hene. Yanî kêm û zêde nexem e li vir. Dikarê dikarê kêm û zêde kê bes dikarê tişte xweşik tu bi fi'lê nên tiştê ku xelk dawê dike ew tu car bi emnê ew ew ya giring e. Belê projeya Tevgera Ciwanên Kurd e yan jî aliyek dî beşdar e tê de? Haliyen me projeya me ye û em dixwazin jê terwîc bikin û em bigihînin hemû kesî eno çi meşê. We gihiştiye kê? Îro em hê dîrase dikin bi şekle em. Yanî em dixwazin dora wê çi heye çi nîne. Em dixwazin ewilî li Herêma Kurdistanê bixine sûretê wênakê de. Wexta ew bêje okey ji me re rê veke em ê înşallah em ê karibin bigihîne xeyrî. Belê her hikûmetek dewameke madî jê re lazim e. Belê. Ya we hîn alîkariya madî ji kê bistîne? Got dikaribê xeyrî xwe biqenîne bi vî alî. Xastin îro em vê derfeta got çêbûyî, vê ev penaberiya got çêdibî û ev Koçbûna ku zarok û xortên me li ser derya û di riya de û têne kuştin û şehîd dibin, em karin vê derfetê îstiqlal bikin yan di navdewletî de, hêzên navdewletî de. Em bêjin îro ji bedêla hûn dirajina wana hûn dibêjin em ê we li cem xwe qebûl dikin, na ew ne çareserî ye bi rêya me. Ev bêhtir dihêlê Kurdê me û kesê Sûrî di riya de werine kuştin. Ne ka werin aramîkê çê bikin li vê dekê, werin em ê hikûmekê çê bikin, em ê karibin em ê wanakê kar û tişta ji wan re em nênin, berê xwe nehatine va derê halo. Belê we proje pêşkêşî ENKS'ê kiriye? Na hê me pêşkêşî wan nekiriye. Em wexta em xweşik dîrasayê bikin, em yanî hê di tewrê terhê de yanî fikirê de ye. Wexta em xweşik dirase bikin em ê naşî ENKS'ê bikin, em ê Herêma Kurdistanê xine sûret de, em ê hêzên navdewletî xine sûret de ji ber terwîc xweşik cêre bikin. Belê ev proje ku hûn bêjin em ê pêşkêşî van aliya bikin. Gelo wê nerîna we wê kîjan alî li ser bipijirêne vê yekê? Xwedê em dibê qey yanî tişta ku em bînin û tişta ku çêbûyî ez dibêjim Hel çareseriya ku di Rojava de û wedayê penaberê vir de û yê ku diçine Ewropa, ez dibêjim belkî hemû bipejirên hemû biwafiqên ser vê nake. Ji ber û heta hêzên navdewletî jî ino tu tiştekî nû biqedimênê, tu çawa wa bisekinênê, tu çawa tu aramîkê ji we re bixelqênê, tu çawa tu karûbarê wa pêk bênê, hemû kes wilo dixwaze. Belê ev ser çareserkirina mesela penabera ji Herêma Kurdistanê û ji Tirkiyê bû ji bo dervayê welat. Li Rojavayê Kurdistanê çi çareserî heye? Nerîna we? Me got li hundir û gone tewafiqek neqeba partiyên Kurd, ENKS û PYD û TEVDEMê wa nake nebê, ev îhtîqanaha kêm nebê, tu çareseriyê dî Bekî nava de nebin û hêviya me ew e em karibin no di hindu heta ev tişt ne ino ji derve ji tenê be em di hindu de jî em karibin dexdekê bikin va va kesê me di erda di xaka xwe de wa bihêlin. Ev tewafiq wê çawa çêbibe ku beriya niha jî sê rêkeftin hebûn, Hewlêr yek, Hewlêr du û Duhok jî hebû lê negihiştin çi aliyekî. Ê bi Xwedê go go ev Ev wêneyê ku ji derve tên û ev koç ev koçkirin û ev ê canê xwe ji dest didin riya de ku ev wa negihine wa negihine tewafqekê û ew bi dimîrê wa yê kurdayetî neherikê û yê mirovatî neherikê û negihine hevdu tiştekî dî wa nagihine hevdu. Îro divê li vê xeterê meyzênin. Îro dibînin xaka wa vala dibe. Rojava hemû bûne ereb û yê dî kevne tê de. Îro dîsa rejîm biryarê xwe tiştê xwe ser wa dimeşênê. Got ew li hevdû nevegerin ti kes vê xakê naparêzê illa tewafiqa wa bê. Belê hêvî heye ku her du alî carê dî li vegerin? Hêvî heye ku ku xwe tam xwe kar bike hêvî hêvî qut nabin ti cara. Xwe ta hêviyê qut ke tiştekî tu nake. Wek ku tevger we kar kiriye ji bo vê yekê? Tevî ku hûn beşek in ji ene kesî jî. Em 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 dextê li ENKSê dikin ku ku vî karî lê bişopênê. Dev ji dev ji hevpeyvîna di qeba we de guftûgowa di qeba xwe de neqerihê. Ku çiqa diqerihê tu îhtîqanê û dûrbûnê çêdikî. Çiqa carek do sê çar ekîd birayê te wê biyatekê wê vegerê. Belê ENKSê dibêje divê ku PYD an ku Tevdem yan jî Rêveberiya Xweser biryarê xwe rawestînin û piştre wê li gel wan rûnin. Hin wekû tevger jî vê vê yekê re ne. Ekîd e divê divê ev tişta bin. Ev maresetê heye ne ne baş nerabin tu kes pê nake. Ev ne ev ne îtîfaqa ne peymana te dike ku hê tu leşkerane çar bi zorê dike ser xwe te tu wa digirê tu hineka dirajê wa derxwe ji dervî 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 rojava tu dibêjê hê tu bi gotinê xwe tu dibêjê wela Yên yê nexwazê bila derkeve ji derve ev tiştê û biryar ev biryarê ku serwa têne danîn ku ev ne nerawestin ekîd ti hevpeyman jî çênabê. Belê serkirdeyên tev demê dibêjin ku her kesek li Rojavayê Kurdistanê bi siyaseta me ne razî be bila derkeve ji derve. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Ekîd ev şaşîtîk e û ekîd belkî belkî ev ev nerîna kesayetî ne ekîd Ew jî yê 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 zane nav wa de hene, yê ku vegerine mentiqê kurdî hene, yê ku bi siyasetê û bi rêveberiyê diçe wilo ekîd em hêviya me di wayê wilo de heye ku va tiştê halo bisekinênin û vê îhtîqayê neqeba nav miletê me de çi nekin û nav partiyê siyasî de jî çê nebikin û vegerine giftogowa û peymana neqeba xwe de. Belê rêkeftina Duhokê bi nerîna we çareseriye ji bo vê yekê? Eger rêkeftina Duhokê bi cê bibe bê cêbecêkirin wê ev koçberî penaberî Belê raweste? çi karê hevbeş bê, çi karê hevbeş bê kurdî û çi nêzîkbûn çê bê yanî wê çawa necareserî bê û Serok Mesûd ser sekinî bû. Belê. Yanî ekîd Serok Mesûd dixwest vê bigihîne talî, vê qonaxê bigihîne talî bes nakokiyê ku li hundir û nava de çêbûyî nehêla ev tişt rast bû. Ev nakokiyê kî sedem bû? Sedem ekîd yê ku yê ku yê ku xweyî hêz ew leh sebeb e. Belê. Yê ku xwe hêz bê ew ê lê sebeb e. Yanî yê ku tişek tisî de nebê ew ti hêza wî ya eskerî û tiştê lo nebê ew ne ew ne sebeb e. Yê ku erd negirtibê bi belediyat û tiştê lo ew ne ew ne nabe xweyî sebeb. Divê ew jî rast e xwe bifeelênê, kar bike, komîtê wî tiştê aktîv bin heta ku kar bê biyê dî re kar bike. Bes yê ku xweyî hêz ew ê leh dimênê tohmetbar. Belê hîn wekû Tevgera Ciwanên Kurd we daxwaz ji ciwanan kiriye ku ji Rojavayê Kurdistanê dernekevin. Ev ev rojane em daxwaz dikin û li hundir û me karin kirin ku em karibin hineka bihêlin hundir û jî bihêlin mewcûd yanî çi bi semînara bê çi bi werşatê tedrîbê bê em lih vê tiştê dişopênin. Ya dua heta heta komelê xêrxwazî me çekin niha me çendek hebin karibin xwe pê bimeşênin xwe pê xwe yîkin. Û milet, miletê ku ji feqîrî baz dê wa xwe yî bikin, karibin wa bihêlin hundir. Berî hîn wekû Tevgera Ciwanên Kurd we peywendî bi rêxistinên din yê ciwanan re kirine ku hîn koçberiya ciwanan tenê rawestînin. Belê, em lih bi Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Kurd re em lih pev re mutewasıl in ser va tişta. Ciwanê Kurd heta weke te niha gotî ino yê di rêxistinê de yan ne di rêxistinê de em bi wa re yanî em geleka dibînin û em rûniştina çêdikin. Semînar hene ser vê tiştê milet di nav milet de dişuxulin ino çareserî çê re bê yan nederkeve zerre bes wexta tu bê hîle bê tiştek sê te nebê tê divê tu xwe bêjê wan nederkeve divê tu çareserî kê ji wan re biqedimî heta bêjê naderkeve ez dibêjim te nederkeve û tu sibî tê girtin ez ez nikarim bêjim te çimanê ez dibêjim te nederkeve û tu betalî heqê nanê te nîne ez çawa bêjim te divê çareserî kê ji te re bikim heta ez karibim dingê min jî xurt bê ser te. Belê hîn wek Tevgera Ciwanên Kurd dibêje danûstandinê me bi bêhtir Yekîtiya Xwendevan û Ciwan re heye. We duh xwenîşandanek li Hewlêrê li dar xist. Ji ber çi hîn wek tevger bi tenê ev xwenîşandan bi vê xwenîşandanê rabû? Ekîd me dît li ev tişta ku çêbûyî ev zarokê ku hatî canê xwe ji dest dayî di deryaya mutewessit de demîrê alemê hemû herkend. Me dît televîzyon û rojname û tiştê cîhanê hemû ki ser ştexilîn. Ev tişt ne ye ku em ho biexirênê. Me me cih de biryar da û me got em ê derkevin. Belkî pêwendî belkî yê xwendevana gotin jî no ka biejdên em ê rojeke dî bikin. Ê bes em ho karê semînara û tiştê wilo biejdênê bes tiştekî halo nayê ejlandin. Demîrên xwe tiştekî û xort germ in û dixwazin tiştekî halo bikin yanî di vê warî de. Belê, axaftinek te dawî hek be eger tu bêjî. Hêviya me ew e em karibin di Rojava de em karekî hevbeş pev re bikin û partiyê me yê Kurdî li hevdu vegerin û karibin vê çareserîkê ji ve penaberiyê re pêk bînin û aramîkê ji miletê xwe re bikin. Belê Kek Îmad Yûsif, Hevrêzkarê Giştî yê Tevgera Ciwanên Kurd mêvanê me bû gelek spas. Saet xweş. Belê temaşevanên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî mîr xêr û xweşiyê de.